Temaşevanên hêja dema we xweş be. Hevpeyvîneke din min ji we re amade kiriye. Ev hevpeyvîn bi rastî gelekî cuda ye, gelekî taybet e. Ji ber ku cara yekemîn e mîvanê min Salih Muslim e, bavê welat e, endamê Encûmena Serkirdayetiya PYD'ê ye. Soz dabû min ku hevpeyvînê bi min re çêbike, soza xwe bi cî anî. Bavê we re tu bi xêr hatî. Nav xêre de bî. Silav û rêz ji bo we, ji bo xebatkarê we gişkî. Ez pir kêfxweş im bi rastî. Wala em jî kêfxweş in. Min te li Hesekê dîtî, li Rojavayê Kurdistanê. Wê demê te soz 100% neda min, lê di dilê min de hebû ku ez ê hevpeyvînê bi te re çêbikim. Xelkê Kobanê sozên xwe naxwîne. E wala Kobanê bi wê meşhûr in. Qaf eşkê xwe meşhûr in. Lê hêdî hêdî qafê me nerm dibe û. Na, ku heqî hebe nerm dibe. Rast e. Me behsa Kobanê kir bavê welat. Ez bêjim bavê welat ji te re bi dilê te ye? Serbest e. Ne, ji ber ku Kurd. Tu bi hera wî serbest e. Kurd weke bavê welat te nas dikin û ji te hez dikin û bavê welat Salih Mislim bavê şehîdekî ye ez ji we re bêjim bavê şervan e di şerê li dijî DAIŞ'ê de şervan bi xwe şervanekî YPG'ê bû di şerê li dijî DAIŞ'ê de şehîd ket. Rehma Xwedê lê be min xwest bîna bîra Şehîdê me gişkî şehîdê me ne. Rast e. Bavê welat ez me behsa Kobanê kir dema diçî goristana şehîdan li Kobanê Şehîdên ji her çar perçeyên Kurdistanê li Kobanê dibînî di goristanê de. Pêşmergeyan jî şehîd ket. Pêşmerge çûn li gel şervanan bi alîkariya Amerîkan. Ew Kobanê rizgar kirin. Kobanê Kurd kirin yek bi rastî. Ne bes yek bo kirin peywend yanî taybetmendiyê Kobanê û şerê Kobanê Ji gelek aliyan de bandorê xwe li ser hem astê civakê hem navnetewî hem netewî bandorê xwe bi Amerîkanê tefsîl nîqaş kir. Rast e, rast e. Niha Kurd me got Kobanê Kurd berê Kurdan da yekîtî, yekbûnê. Ji her çar parçeyên Kurdistanê Kurd li Kobanê beşdar bûn, amade bûn. Kurd niha bavê welat ber bi yekbûnê ve diçin yan ber bi ji hevdûrketinê ve diçin li Rojavayê Kurdistanê? Bele ne li Rojava tenê ji xwe me got Kobanê destpêkek bû. Destpêkê çi bû? Berî gişkê yeketî gelê Kurd bû. Wek we jî anî ziman. Yanî Pêşmerge û YPG we çaxê YPG bû hîn Hêzên Sûriya Demokratîk tune bûn YPG bû. Bi hev re bûne yek. Pir milet kêfxweş bû. Hîviyê milet mezin kirin. Wê çaxa şehîdan jî ji her çar parçeyê Kurdistanê gişkî ew jî kirine yek. Yanî bangewaziyê ku Rêber Apo kirî û milet ji her çar alî Kurdistanê de hatî Kobanê, Kobanê gelê Kurd kire yek. Ji wê çaxê de her kê dere bûne yek. De îca maye li ser me. Wextê ku em dibêjin yanî yeketî belkî însanê me pir xweşik tê nake. Yanî yeketî ne yeketî partî siyasî ye. Yeketî yeketî gel ku em dibêjin. Yanî her civakekê saziyê xwe hene. Partiyê siyasî jî yek ji wan saziyan in. Partî ê siyasî. Ma wekî din civakê bi xwe civakeke rêxistinkirî ye. Saziyê xwe hene, ciyê xwe hene, navendê xwe hene, karê xwe hene, xebatê xwe hene. Ê vana gişkî yek in. Yanî dibine yek in, nêzik bûne. Gelê Kurd gişkî dilê xwe li Kobanê. Wê jî taybetmendiya Kobanê. Ma yê partiyê siyasî ku heta li hev de bikin. Partiyê siyasî jî bêguman. Li hev nekirine bavê welat partiyên siyasî. Ya li hev kirine na bin hinek dîsa li vir de jî şaş fêm dikin. Partiyê siyasî fikrê wan be ku gişkî dixwazin gotinekê bikin yek bin ne weye. Mesela yekrêzî hebe. Yanî zanibin mesela na îro di kîjan welatî de, di kîjan dewletê de here binere zagon, zagonê partiyan hene. Va partiyana gişkî çawa em karin xizmete vî miletî kin, çawa em karin xizmete vê dewletê kin. Yanî armanceke xwe hene. Êmê kurdan tune ne, pirsgirêka me di vir de ye. Yanî wextê ku em dibêjin bira xetê me werin naskirin, partiyê me di hundir vir de bikin. A Rojava 22 partiyê me hene. Gişkî dibên em dikê rêvebirê xweser biparêzine. Tamam bone yanî hevrêziya kê ye. Ji va hevrêziya em dixwazin li Kurdistanê gişkî çê bibe. Yanî ne em yeketî boya tabii ji bo partiyê siyasî ema wekî dîn tabii saziyê civakî hene, saziyê wekî dîn hene, ê aborî hene, ê dîndar hene, ê çi hene bona gişkî armanca xwe yek be em çawa kanibin. Vî welatî vê miletî biparêzin. Tu behsa partî û saziyên Rêveberiya Xweser dikî. Lê li derveyî Rêveberiya Xweser jî li derveyî PYD'ê partî hene bo vê welat. Meselen partiyên Encûmena Kurdî hene, partiyên li derveyî we hene, li derveyî encûmenê hene. We meselen li li Qamişlo we konferanseke mezin saz kir, hemû alî tê de amade bûn. Aşta hevrêziya me bo ye. Ê ema we biryar dan. Yanî weya niha ne ji niha de, ji ber e de bo ye. Nefsê vê tiştê ana ku niha li Qamişloyê çêbû di Kongra Kurdî de, Konferansa Kurdî de, va tişta me ji mêj de dixwest çêbibe û em dixwazin vaya fere be li Kurdistanê gişkî çêbibe. Ew biryar kengî bi cî dibin? Heta niha biryarên wê konferansê nehatine cîbicîkirin. Me bicîkirin çawa ye? Yani ez fêm nakim. Bi bi cî dibin e. Bi cî dibin e ku her yek hereket bi wekî nake. Niha mesela dayîn standin bi Şamê re çêbibe, gişkî gorê prensîbê vê bikine. Yanî were tabî yanî ê dijmin ji berê de jî bê. Vê bixwaze me ji hev de bidize, vê bixwaze me wanî bike. Lê hema wextê ku çûne cem filan partî pê re gotin ku em dixwazin tiştekî hevpeymanê bikin, tamam hevpeymana me bo ye me gurtangî lev dikin em dikê bikine. Yanî va girêdana be, rêzgirtinê vê ye. Ê bavê welat hûn neçûne Şamê? Şanda Kurdî neçû Şamê? Vê here. Vê here xwesta kirine. Kengî? Li bendê wan e ji xwe ewna jî nivan re erdê dixine sebê vî we wî. Naxwazin eva tişta pêk Ê baş e, Şam pêşwaziya şanda Kurdî dike yan na? Amade ye pêşwaziyê bike? Soz dane wê bikin erê. Dibêje jî. Şera bi xwe jî got. Em got em em bikin ha. Bes îcar mayê ewna bi xwe lev dibikin. Em pirsgirêk ne ji me de ye. Aha yanî hûn. Pirsgirêk ji wir de ye. Baş e. Hûn ji bo çûna Şamê amade ne? Erê. Yanî şanda ku li Qamişlo hate amade kirin. Komîte jî amade ye. Nav lê hatê kirine, gişkê hatê kirine, serokê xwe, hevserokê komîte ê ku dike here ê şandê kî ne gişkî bê hatê xuya kirine aşkere ye. Baş e we dextek li ne baş e heta niha bi qasî ku ez dibînim mesela Şam Hûn neçûne Şamê, Şamê hîn pêşwazî nekiriye. Zextek li ser Şamê we kiriye, we bi xwe ji Şamê daxwaz kiriye ku amadekariya pêşwaziya şanda Kurdî bike? Bele, nava komîteyê me ku na darin ê mufewedatê na binerin. Na ev ke ke bavê welat bibo. Erê erê ew ê yek ji xwestekê wan jî va ye. Mesela hûn bi navê Rêveberiya Xweser diçin, bi navê Hesedê diçin. Yek ji xwestekê wan jî ku vê şandê jî pêşwazî bike. Yanî wê ji bo gişkî dike. Ji ber mesela va her di çandê me ev di temam dikin. Ji ev di ne cuda ne. Her di çand ev di temam dikin. Yekê mesela here bendê duduyan ê sisiyan di hevpeymanê de binêre. Mesela ji bo pêkhatiyên ku heyî, ji bo netewên ku heyî, cudabûnê ku heyî vana gişkî dibe xwe temsîl bikin. Tamam em jî yek jê ne. Va em kurd gişkî yek in ji te. Ehmed Şer'a amade ye çi bide kurdan? Wallah em nizanin bi rastî. Em nizanin ji ber Ehmed Şerê bi xwe heta niha şaş e. Yanî şaş maye nizane çi bike. Ji hêlekê de ew tiştê dîrektîvê ku ji Tirkiyê de jê re tên, ji alîkî de tiştê hana ku ji Sûrî jê dixwaze, gelê Sûrî jê dixwaze. Yanî hêdî hêdî dike were ser rêye de. Îro Çi dixwaze bide, çi dixwaze nede, wî yanî ku gorê gotina xwe bê ve çawa ku hate nehate ser desthilatdarî, wî çi got ku dixwazim Sûrî gişkî yek be, Sûrî gişkî bi hev re bin. Bi rastî pirsê demokrasiyê nanî ser zimanê xwe, lê hema gişkî em bi hev re bin û îtîraf bikin û qebûl bikin û çandê wan û zimanê wan a penaber vegerin yanî xwestekê me gişkî hema hema anîne ziman. Ji bo tiştana de divê di pratîkê de pêk werin. Em jî werga ew dikin. Yanî em goreyî tiştê hana ku wana gotî me xwe amade kiriye. Hûn dizanin hûn ê ji Şamê çi bixwazin bavê welat? Belê em xweşik zanin. Hûn dizanin çi dixwazin? Belê. Nerîna we hemû yek nerîn e? Yanî aliyên siyasî yên kurdî li Rojavayê Kurdistanê? Belê. Belê belê. Hûn çi dixwazin? Em dixwazin ha kurtasî yanî em ê vî welatî ne, em ê Sûriyê ne. Projeyê me ji Sûriyê parça nake. Em dixwazin çareserî di hundirî Sûriyê de bibe. Weke Kurd. Erê. Em em şerîkê vî welatî ne. Em Kurd şerîkê vî welatî ne. Dixwaze bira di rêveberiyê xwe ser de be, dixwaze bira wekî dîn be. Em şerîkê vî welatî ne. Ve şerîkê hanî vî welatî tiştek bê me lazim e neyê kirin. Yanî telbijartinê dikê em jî tê de hene. Di destûr de tînê em jî tê de hene. Di hikûmetê çê dikê em jî tê de hene. Di rêvebirê de tînê em jî tê de hene. Di aborî dikê em jî tê de hene. Ji her hawî de em şirîkê vî welatî ne. Em vaya dixwazin. Dê ji bo sîxetê vê şerîketê dike çi bibe, merî kane ew nake. Ji em dibên xweserî demokratîk. Xweserî demokratîk ji alîkî de. Yanî ji tiştê tewre biçûk de dest pê dike hetanî federalîzme dare. Ku vana divê divê Hûn federaliyê dixwazin bavê welat? Federalî. Ne ne şert e ne nevî xwe federalî ne qalibek. Na gerek hûn navekî lê bikin. Tamam navekî em niha dibêjin e goreyê alî dîn. Mufadatê ku çêbibe nav federalî gişkî ne yekin. Federalî ê Îngiltere bi xwe sê çeşît federalî lê hene. Ê dîn were ku em dikê mînakê dinê bigirin. Ema her her welatekî federalîyeke xwe bi wek ye goreyî tiştê ku tu lê Baş e li goreyî Sûriyê, li goreyî pêkhateyên ku li Sûriyê dijîn, sîstema herî baş li gor we weke Kurd, weke aliyên siyasî yên Kurdî çi ye? Ji bo Kurdan. Belê belê ne navendî ye. Ne navendî. Ne navendî ye. Ne navendî yanî me berê jî gotiye û ê rêveberê jî ji xwe berê hevpeymana xwe ya civakî jî ye û ji bo destûrê Sûriyê jî pêşniyar kirine Meclis Sûriya Demokratî gîr ser muwafeqe kirine ê Meclis Sûriya Demokratî û hetanî va beyan destûrê hana ku wana derxistî Meclis Sûriya Demokratî alternatîfê wê derxistî. Ê wê jî derxistî û ê destûrê hanê dînê ku bimîne jî li ser nîqaş hatê kirine. Di îca mayê tu nikanî bi tenê xwe bibêjî û illa ez tîvayê ferz dikim. Dike bi ê dîn re divê qebûlkirinek jê re hebe. Yani ji ber tu ne aliyekî tu bi serî xwe tenê. Alî din jî dibe tu pê re nîqaş bikî pê qebûlkirin bidî. Em ji vîya wî re amade ne. Yani hem ji meseleyê destûr re, beyanê destûr de, jiyanê hevbeşa ku em dike çi bikin e, rêveberê ku dike bibe ye. Lê tişt ne ne. Yani deh sal ne em li ser sîstemekê jiyan dikin. Sozê me hene, sozê me civakî çêbûne, sozê me ew ê çêbûne, meselê jinê heye, jinê li cem e, di her hawî de jin heye, sîstemê hevserokatî heye. Ji bo vê wê me taybetmendiyeke me heye. Em dixwazin rêvebirê me wana ku çêbûye li va herêmên me, yanî dixwaze bira Rojava be, dixwaze bira Bakur Rojhilatê Sûriyê gişkî bi tevayî be, bo tiştê me bêne qebûlkirin. Yanî vê sîstemê em em belkî tadîlatan tê de bikin ew bikin lê em em bi goneyî wana xwe eyar nakin. Baş e. Alî din şirîkê we di şanda kurdî de, ez bêjim ENKSê û partiyên Partiya Pêşverûyê, partiya partiyên din hene. Ew jî bi vê nerîna we re ne? Ji xwe wextê ku bi nûdê hatî nivîsandina çend in 12 be 13 bendê wan ku hatî nivîsandin wana gişkî qebûl dikin, gişkî tê de ne. Ne navendiyek formulek di serê we de heye bavê welat nimûneya welatekî weke nimûne ku li Sûriyê bimeşe. Welatê xelkê yanî ê derve. Welatê ew derve ne Sûrî. Hene Swîsre heye, Sûriyê dikare weke çi li ew heye meselan li Belçîka heye. Li derê dînê welat girê ew welatê alemê gişkî wayîne. Yanî mesela gişkî dixwazin ew ew di sîstemê hane navendî ê hane tarî ku radibe her tişt cî biryare dibe paytext û li derê dîn bela dê wê xelkê derbas kirî. Wê ji xwe re bargiranî dibînin. Ji ji ber wê ew radin wê desthilatdariyê bela dikin. Çiqasa bela dikî rind e. Mesela Dewleteke mîna Belcîka gişkî bi xwe belkî nîvî Sûriyê dernakeve. Qasî herêmê me heye yan tune çend in? 27 ew tê de hene, rêveberî xweser tê de hene. Belê, ew jî miletên cuda ne jî. Tabii. Tiştekî din meselen min xwest behsa em behsa me behsa federalî kir min ez tê gihîştim ku 100% di serê min de zelal nebû ku hûn sîstemeke çawa dixwazin. Meselen wê ew federalî û nenavendiya ku hûn dixwazin wê Cihê Kurdan tê de çi be yanî? Cihê Kurdan, Kurdan na yanî hinek tedî naxwazin ew be. Na Kurd wek ku Kurd be em ê Kurdistaneke bi serî xwe be. Tu çi dixwazî? Ziman dixwazî, çand dixwazî, aborî dixwazî, siyasetê dixwazî. Bo yek gişkî li herêmê te heye. Gişkî wa tiştana gişkî bi te re temîn dibe. Bes tişt ne hene selahiyat ne hene êwana jê mester in. Ew ne tu radî bi derê dîn re para vedikî di hundir welatekî de tu jiyan dikî. Yanî Hesedê dimîne, hêzên asayîşê dimîne, zimanê kurdî li mentîqeyên kurdî. Bere nuh ê zanko heye û nuha vana jî divê em qebûl bikin. Bele di heta zanko ye. Wê Şam zimanê kurdî û zanko û dibistanên kurdî li Bele bele dabistanê jî qebûl bike, dîplomayê ku jê derkeve jî qebûl bike, gişkî qebûl bike. Aha yanî ev daxwaza we ye yan wan gotin em ê qebûl bikin? Na em daxwaza me ye, ewna jî nabên na, dibên na heqê we ku zimanê we hebe. Aha aha. Bes îca mesela yanî heta na tiştekî resmî nehatiye kirin. Yanî dibêjin ewna meselen bi xwe radibine dixwazin me îqna bikin ê wekaletê sana ê ew ê nûçeyan ê nûçeyan ê nûçeyan sana Belê ê sana radê na beşê kurdî tê de vekirî meselen. Hûn ê tê de cî bigirin? Yanî hûn ê hûn ê kesên xwe bişînin tê de kar bikin? Na, na berê ji me ji xwe re telîq lê kirin. Got sana şûnê berê xebera bi me re bi erebî dibêje na dike bi kurmancî bêje. Sana ajansa nûçeyan ya fermî ya hikûmeta Sûriyê ye. Bavê welat Çi pirsan bikim dikarim bikim ne serbest. Serbest î tu me bere. Ne sozê me ew Sozê me ew bû min soz ji bavê welat standibû min gotibû çi pirsan bikim serbest in. Camêrî got qet ne problem e. Civîna Parîsê hilweşiya yan jî hate paşxistin? Em dibên hate paşxistin ji ber ê me dîna ku alê dîna xwestî civîna here Parîsê heta na îsrar dikin. Yanî Fransayê, Amerîkayê, Brîtanya di dile naxwaze. Ema em îsrar dikin ku em dixwazin de yan ji me re cî ne muhim e. Yanî ji me re hîn ji wî hewî bîtir ku hineke garantor tê de hebin. Yanî mesela niha. Baweriya we bi Şamê nayê bavê welat? Bele ne bes bi Şamê neyê. Şamê tiştekî îro tiştekî dibêje tiştekî dîn dibêje. Me soz dane hev de rêya dîn vegeriya tiştine dîn gotin. Îro ji ber wê hewî em dixwazin yekî dîn hebe li navbendê. Mesela Heta niha negotê ez hevpeymanê dehê Azarê ez înkar dikim e. Negotê. Ji ber çi? Ji ber waya tewr kem beş ew ê Amerîkan li ser hebû. Yanî erê me îmze kir, em rûniştin me îmze kir, bes Amerîkiyan dî ku çi dibe yanî ew piştgiriya wan hebû. Sibê wî nikan xwe ji ber badin. Û deynê pêr jî ew civîna hana ku li Emanê erê no çêbûyî Ew e ji bo nêvî wî çi ye, Tom Barak e çi ye. Dîsa got ku lazim e ew civîna çê bibe. Lazim e ev peymana bi cî were. Yanî hûn dixwazin di hemû dan û standinên we de li gel Ehmed Şera garantor hebin. Garantor hebin bele. Bê garantor hûn dan û standinan nakin bi Şamê re? Na na em dikin ne ku nakin. Bes tiştê hene ku em dixwazin yanî mayînde bin tiştê ku bimînin. Ji bo ku badan çêbe ji xwe ku em bê tiştek li hev de bikin we çi hacet nake. Bes wextê ku garantor hebin tişt nehebin merî zane ku mesela ke ew e. Ji ber Garantorê we kî ne bavê welat? Tenê Amerîka ye? Amerîka û Fransa ye na. Îngiltere jî tê de ye. Kîjan welat bêhtir nêzîkî we ye? Ji derve. Amerîka Amerîka ji ber di eleqê me pê re ne ji 2015 de. Fransa di pê re ketiye ku ew jî di koalîsyonê navnetewî pê re çêbûye. Hema sekinên ê Fransa bîtir nêzîkî me ne. Fransa bîtir nêzîkî we ye. Di rojên teng de kî xwedî li we derdikeve? Me ji kesî nexwestî ku xwedî li me derkeve. Bes ewna jî bêguman yanî di rojê teng de qasî te wextê ku çû gerek be. Mesela yanî ku rastî êrişê hatin. Kes ji ber me ve çû re nake were wê her kes zanibe. Çû çûyê me ye. Ema wekî din meseleyê siyasî, dîplomasî erê nadikin, tiştna aşkere dibin, tiştna veşartî dibin. Yanî car heye meselan em tiştna naxwazin yan jî ew jî dinêre ku ne rast e. Şûnê ku xwe hilmalin, çûyê xwe rakin û ergo nakin, na di quncikan de guhan ba didin. Meselan tiştna winî dibe yanî. Yanî şer çêbibe, hêvî dikim çênebe. Hûn jê re amade ne ji şer re? Em em kî teslîm nabin. Lê îja amade ne çi ye? Tu her gure îmkaniyatê xwe em bere der amade ne. Yanî bavê welat ke yanî tehlûkeya yan jî metirsiya tu êrişan heye li ser Rojavayê Kurdistanê? Binêre niha mesela merî nikane bibêje tune ne. Yanî va cewî ku niha Konjektorê Rojhilatê Navîn û tevlihevî ew de yanî her tişt mumkîn e biguhere yanî her her îhtîmal heye. Ji hêlekê de Tom Barak kes nizane dike çi qerarê sibe bistîne. Ji hêlekê de yekî dîn heye Erdogan meselan ew jî çi dike ne bêlî ye. Roz çepî wî nebêlê. Jolîkî de yekî dîn hê şer'a meselan xilfiyatê wî hûn gî zanin îhana li dorê zanin hatê çi yanî di vî cewî de tu mecbûr î timî ew bî yanî hay te ji te hebin tu yê amade bî tu xwe hazirê te hebin ku tu xwe biparêzî. Îlham Ehmed çûye Şamê. Bele. Çûye çi bike? Danûstandina li ser çi bike? Danûstandin qut nebûne. Yani dayîn Sultanım belkî tim Îlham Ehmed ne tê de êdî ne. Bes tim hene yani dixwaze li astê çûk bê bilind bê. Şandê me te dî mesela Heleb hebû, meselê perwerdê hebû, meselê dîn hebû dayîn standin tim hene qut nebûye. Û tim jî amade hene ji bo meselê çêkirinê komîtan. Ji ber wiha peymanê hene ku çêbûyî wê çerçove ye. Yani wextê em dibêjin mesela. Em dibên Sûriyekê em dixwazin. Baş. Em em parçak ji Sûriyê ne, em pûr ji tiştekî yanî em ji Sûriyê cuda nabin. Va yek. Em dibên em destûrekî dixwazin. Em dibên em dixwazin hêzê me ê ew ê gişkî yek bin. Meselê aborî yek bin. Ê wana gişkî yanî me rast e. Me çerçeve danîye. Me îtarek jê re çêkirî, çerçeve danî. Bes vana va peymanê wana ku çêbû yeko yeko divê komîte li ser çêbin. Lijne çêbin, lijnê hevbeş çêbin, komîteyê hevbeş ji wana ji me. Bi hev re bin va tiştane gişkî nîqaş bikin belkî mehan jî dirêj bike. Îca yek jê meselen ê Sûriyê em dibêjin em heta na me lev nekirê. Em dibên Komara Sûriyê be ew divê Komara Erebî Sûriyê be meselen. Hûn Erebî hûn li dijî wê yekê ne ku Erebî hene. Bile me qebûl nakin. Giştî ne em qebûl nakin, Aşûrî qebûl nakin, Siryanî qebûl nakin, êdîn qebûl nakin. Hûn dixwazin navê wê çi be? Komara Sûriyê be. Komara Sûrî. Bele, bîna ku rêya ku çêbûyî, rêya ku Xwedê Sûriyê dayî ne Tanî Komara Sûrî bû ne? Bele, Komara Sûrî. Gelek serok û serokwezîr jî Kurd bûn li Sûriyê. Bele, bele, Kurd bûn bes bê nasnameyê Kurdî bûn erê. Kurdî bûn, rast e. Îcar her tişt wanê yanî mabesta min çi ye? Em Sûriyê parçe nabin lê em em Sûriyeke çawa dixwazin? Dîktatorî be, dîspotîk be, bînavere be, nizam çi be divê em tev li ser min deng bikin. Mêrikan divê na werin teslîm bin. Ê wayê jî tiştekî zehmet e me heyata. Dema hûn tu dibêjî meselen danûstandinên me çerçeveya me ku amade kiriye mebesta te dema tu dibêjî em yanî ne tenê PYD yan jî Rêveberiya Xweser mebesta te aliyên kurdî yên siyasî ne? Ji bo ku temaşevan şaş tê negê. Mesela. Bele bele ê ku va ew qebûl kirî gişkê ye. Yanî Yanî hem ê me kurdî ne bele bele şandê kurdî ye û şandê dîna bo dîna ku Siryanî û ew tê de ne wa şandana ne bere me got vana ev di temam dikin ne ku yanî yek kes cî kesî nagire. Tu Tom Barak çawa dibînî bavê welat? Walahi Tom Barak mêrik ticar e. Ortaxê Trump e ji berê de. Ji ticaretê fehm dike, siyaset diplomasî caran nekirê. Ew tesrîhatê xwe jî bînê ge ge toj lê dixe, ge nerm lê dixe. Her du bi hewakî di qenaetê min de pir axaftinê xwe tiştine dîn ve girêda. Yanî ji bo xatiran şorê dike, ji bo filên razî bike, filên ew bike. Ew jî te dî tiştine dibêje rê dîn radibine jê re sererast dikine ê xaricî werêne. Ê ema ew weke referansekê ji bo Ehmed Şera? Meselen? Referans wê ku çi bin bêguman qey welatekî bîne Amerîka temsîl dike. Amerîka îro hêza tewre mezin e dinê de. Li gor nerîna te Amerîka û Ewropiyan ecele kirin ku îtîrafê bi Ehmed Şera bikin? Na ez texmîn nakim. Çun ecele mecele di vê meselê de gîtinan. Mesela tiştekî plankirî ye. Gorê nêrînê me yanî. Ehmed Şera ji bo wezîfeyekê wîne, ji bo karekê wîne û wî karî jî soz daye ku dike tiştê ew dixwazin bimeşîne û heta niha dike tiştine tiştine ji dest derdikevin, tiştine ji dest dernakevin. Yanî wextê ku tu rûdinî tu li malê xwe planekî ji xwe re datînî, planê te carê 80% digire, 50% digire, 60% digire. Wan jî rûniştina plana xwe dayîna û şera jî gorê wê wî Hereket dike. Tiştekî din meraq kir bi rastî girîng e. Meselen Sûriyê li gor xwe artêşek niha ava kiriye. Ew artêş çû du cihan, yek çû Sahil, Lazqî, Tartus, çû Swêda, komkujî li wê derê kirin li dijî Duruziyan, li dijî Elewiyan û hûn dibêjin em dikarin bibin beşek ji artêşa Sûrî. Hûn çawa dikarin bibin beşekî ji artêşeke ku komkujî kirine bo vê? Em dê belkî ewna ji ser vê ew ê vegerînin. Yanî hûn dixwazin artêşa Sûriyê hukum bikin? Hûn dixwazin dest deynin ser artêşa Sûriyê? Ne tewr kêm tiştê hane ku girîng in Merîkane be, em ê Merîkane wan jî serrast bike. Yanî ji ber tiştê hane ku bûye em dibên meselan tu di qiyade de bûyî ne? Baş. Tu dikê di qiyade de bûyî dikê bi yekîneyê te hebin na pêşniyarê me ku hatî kirin ku mesela ê me bînê firqak bê. Yanî firqake cêş ew bînê tema dibên cêş li ewel cêş tenî cêş talêt ê me jî warga bînê cêşekî bê. Gişkî tevî taybetmendiyê xwe tevî rêxistinê xwe warga bimîne li herême me bînê ji bo Parastinê herêman. Bes Merîkane gelek tişt nedikevî bin emrî wan a. Belkî tu rabî biryarê wan hana ku şaş hene tu li konî wî rast bikî. Hûn ê bikaribin? Yanî li gora ku hûn nas dikin. Mesela hûn hûn şera nas dikin, hûn hêza wî nas dikin, hûn sîstema nû nas dikin, hûn kesayetiyên wan nas dikin. Yanî hûn ê bikaribin li gor ku min ji te fêm kir wan bînin ser riya rast? Ê ew ne dibên em dikê werin serê rast. Yanî me no îro şera wextê ku roj Idlibê rabû hate Şamê rûnişt û gerafît kir îstî xwe û û taxim li xwe kir û ew cî cilê cihûdiyan çekirine halekî. Mana xwe çi ye? Divê etkê bê me guhertine. Û guhertinê jî dixwaze wer ku sozê dayî wana. Û na êwana ku ew anî û êwana ku piştgiriyê dikine û qebûl dikine jî gişkî wa sozî xwe guhertine dayî kî. Em dikê pê re bi alîkar bine. Em dikê pê re bi alîkar bin ji bo guhertine ne ku em dikê bînê wan bibin yan em dikê zilmê wan bikine. Hûn êdî dixwazin bibin şirîkê Vî welatî avakirinê Sûriyeyê nû. Aha. Di Sûriyeyê nû de bibin şirîk bibin ortax. Erê Sûriyeyê nû avakirinê Sûriyeyê nû de em şerîk in. Yanî wê hûn dixwazin ji we wezîr hebin, konsul hebin, sefîr hebin. Çi gerek be ne muhim e. Mudîr hebin. Çi bes em şirîkê her tiştî ne. Konsul jî û şerîk jî û hikûmatê jî û îdareyê jî her Hûn dixwazin çi postan di hikûmeta nû ya Sûriyê de bigirin Em nabînin em karin rûnin nîqaş bikin çi baş be em wê. Çavê we li çi ye meselen? Çavê me tune ne. Tiştekî berê em hukm dikin tune ne. Û gişkî li ser masê em dikin nîqaş bikin. Ema hûn ê ser. Tiştekî neyê nîqaş ne yanî tiştekî ku em ê van nîqaş nabe tune ne. Aha yanî ji serok de bigire hetanî. Hetanî gişkî. Anî hûn wê demê çavê we li wan postên gelekî bilind e jî li Sûrî. Belê çira na. Postê bilind dibin, çûk dibin, ku çi dibe em dikê rûn li ser masê lev de bikin. Xêrê vî welatî çi pê gerek e were em tev bikin. Eger ereban yan jî ew desthilatdarên nû ev daxwaza we qebûl nekirin, nepejirandin. Tamam. Hûn ê çi bikin? Yanî ew dikê çi bikin? Em qebûl dikin em Bê we nabe tu dibêjî? Tamam bê me nikarin bikin. Yanî Bê we nikarin tiştekî bikin bavê we. Tamam em niha li cî xwe ne û em karin xwe biparêzin, em karin her tiştî jî bikin. Projê me di meşe ye, ne sekinî. Em hewl didin vê hîware vê ew ê ku em gişkî Sûriyê jî sererast bikin. Şoreşê Sûriyê sererast bikin. Dibe ku zû dibe, dereng dibe, saleke dîn dibe, şeş meh dîn dibe, em em musir in. Ser hîwarê. Ku êrîşek were ser me jî em ê xwe biparêzin. Em em dev dîsa ji xwestekê xwe vera nadin. Sûriyeke ne navendî ku em gişkî bi hev re bin. Yanî em naxwazin cîranê me dijminê me be. Em naxwazin erebê hane di sînorê me de dijminê me bin. Siryanê me dijminê me bin. Em wê naxwazin. Li vir li li Iraqê û li Başûrê Kurdistanê di 1970 de, di îtîfaqa di 1970 de, di 2003 de dema destûr hate avakirin, êdî pêşmerge bavê welat bûn beşekî ji artêşa Iraqê yanî bûn beşekî resmî, hikûmeteke federal hate çêkirin, navê wê Herêma Kurdistanê ye. Ev formûl Li Sûriyê çê dibe? Meselen Hêzên Sûriya Demokratîk weke pêşmergeyan bibin beşekî ji artêşa Sûriyê, herêmek li wê derê çê bibe weke herêma Başûrê Kurdistanê? Ji bo çi nabe? Gişkî war e de gişkî ku bibe. Bes ferqek heye. Ferqê belkî weye ji ber vê demê dawî ku Huznê Şoşm gelekî kete rojevê bû nîqaşê. Federalî li vê derê li ser esasekî qewmî çêbû. Robûn gotin ji te divê herême de filan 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 piranê xwe kurdin rûn sînorek danîn jê re ew kirin. Ê meseleyê me ne war bûye Rojava meseleyê me cuda ye. Çima? Ê me ser esasî netewê demokratîk em dibêjin ji ber çi? Deqoke deqoke em kurd in. Yanî em kurd e jî Em bes şirîkê me vî bi wî welatî hebûn. Ji destpêkê de ji 2012 û şinda şoreşa me ku çêbû Ereb jî tê de hebûn, Siryan jî tê de hebûn, gişkî tê de hebûn. Û hîro ku em daxwazin e em dibên xweserê demokratîk, em ne ji bo herêmê Rojava tenê dixwazin e. Rojava bêguman beşek ji wê ye. Ema meseleyê ême dîne fere ye, Reqê, Dêrizorê, Derê dîne ne. Wina gişkî piranê xwe yê Ereb in. Wê jî tê de ne. Wê demê te hebûna Rojavayê Kurdistanê qebûl nakî? Na ez qebûl dikim, çawa qebûl nakim? Rojava bi xwe parçak ji vir e. Parçak ema sînorê ku em dixwazin ji Rojava feretir e. Mesela va ye. Yanî bira şaş neyê fêmkirin. Wextê ku ez bêm Rojava, tamam ez bi herêmê me xuyan e. Ê Cizîrê ye, Qamişlo ye, Hemza Hesekê ye, hetanî Kobanê, hetanî Efrînê dar e. Pekî lê vay herêmê dîne ku erebê me re bi qasa şehîd bûn, bi qasa têkoşîn kirin, bi qasa ew kirin, reqê wan a. Em ê vana çi bikin? Tamam? Wê Yani demê ez mafê ji ber wê wî mafê welat biborîn. Wê demê mafê netewî ê Kurdan li ku derê ma li Sûrî? Mafê netewî yê lê min çi dike? Ez ne tu re dibêjim. Ê ku meselê roja be çi mafê xwe wextê ku dewleteke serxwe be çi pê gerek e? Yani Her bebesta tiştê di wir de heye. Belê, her tiştê de heye. Ziman e, siyaset e, aborî ye, rêveberî xwe ku bi xwe xwe rêve bibe, her tiştê xwe heye. Navê xwe te re nebe îstîqlal îlan nekirî û meselake dîn e. Ema her tişt te re tê de heye. Te wek miletê dîn jî. Yanî ne li ser esasê înkarkirinê miletê dîn e. Na, tê miletê din înkar nakî lê tu xwe divê tu jî xwe weke netewe nekî qurbanê miletekî din. Ez wî em hev re jiyan dikin bes ez wî hukum nakim. Ew bi xwe xwe îdare dike. Ku gundekî xwe hebe ew gundê xwe li wê derê bi xwe xwe îdare dike. Di Rojava de jî dikî dere de. Yanî jixwe wextê ku em dibêjin projeyê me cuda ye ji ber vîya wî em dibêjin e. Ema xelk wiha tê digê ku hûn hêdî hêdî mesela netewî didin aliyekî dikin qurbanê ew erebên ku li mentîqê kurdî hene yan jî mentîqê rêveberiyê xweser hene. Şaş e, şaş e. Ji riya ku em wek partî çêbûn PYD, me navê we kira Hizb Îttîhad Demokratî. Rast e? We kurdî, Partiya Yeketiya we Demokrat. nav nekir kurdî. Erê, me kurdî nekirî, Kurdistanî nekirî kî. Endamê me ereb hene, endamê me siryan hene, endamê me tirkman hene, endamê me tirk hene. Ez çira ne vila bi kurdî kim, ez heqî vana gişkî jî de'w dikim. Ya ew der Wê dibêm netewê demokratîk. Bavê welat, ew der Kurdistan e hema. Temam Kurdistan e. Ez jî dibêm Kurdistan e. Partiyê me belkî armanca xwe yekemîn ku bi parastinê Kurdistanê ye. Parastinê gelê Kurd e. Azadî Kurd di bi serî her tiştî berî me armanca me yekemîn e. Yanî tiştekî me ji Partiyê Kurdî kêmtir nekiriye, bileks ta me zêdetir kiriye. Here binêre mesan ji ya têkoşînê ku çêbûye erê na, çiqas endamên me şehîd ketine, çiqas endamên me ew bûne. Me kiriye ji giyan bîtir jî me kiriye. Armanca me yekemîn azadîya gelê Kurd e meselan. Were navê xwe yek were bibêje wela tu ne Kurd î tu ne. Na ez Kurd im û ez ê Kurdistanî me jî lê hema ez ê dîn jî qebûl dikim bo xwe re. Baş. Yanî boye dibe zelal be tişkekî ji. Min jî hez kir vê meseleyê ez bi rastî hinekî yanî ev ev mesele were zelalkirin ji ber ku gelek çi dibêjin erebî yanî pirs hene di serê xelkê de li ser. Tamam pirs hene li ser zelal bibin. Baş bû te me re nîqaş baş bû te got yanî. Dor rûnin keviran bavê ne me bire me pirsgirêk bi li ser masê bi diyalogê têne çareserkirin. Em niha li vê derê ne li Başûrê Kurdistanê ne. Başûrê Kurdistanê çawa dikare alîkariya we bike? Yanî hûn daxwazeke çawa jê dikin? Çawa dikare bêhtir alîkar be? Başûrê Kurdistanê berî gişkî biraz her kes zanibe. Başûrê Kurdistanê ji bo tevayî gelê Kurd destkewteke gelekî mezin e. Derfeteke gelekî mezin e. Şaşiyê xwe ne, kêmayî xwe ne, xîlaf in. Me xîlafê me yê siyasî jî belkî pir bin lê hema tevîya wî jî mekseb e ji bo gelê Kurd. Tiştekî li wê derê ku çêbûye. Ema di qenaetê me de gelek wa ji wê xwe jî kêm kirine. Meselê zimên e, meselê çandê ye, meselê ew e. Ez naxwazim taban kesî ew bikim bes em wanî dihesibîn. Misal li zankoyê me ne, ew ê me ne, vir de, wê de. Yanî gelek tiştan li Merîkanê rexneyê me ran ji ser hene. Îcar ez texmîn dikim yanî va tiştana kanê bîtir bike. Ema wek Rojavayê Kurdistanê me zaten ji riya rê de gelê xwe jî li hêlê me ye, rê me jî vekirî ne mesela darin tên carna belkî xîlaf ne me siyasî derdikevin. Çêdibin, Em li hev diqeherin lê çêbûn derî sêmalka ke teng neke beredin. Ji hev diqeherin piştre li hev tên. Bira ne, ne yanî. Bira ne rast e. Bes em dixwazin ew bira ne ne birayê çûk û mezin be. Em dixwazin ew bira ne em wek hev dibin yanî. Hûn xwe birayê biçûk nabînin bavê welat. Hûn xwe birayê biçûk nabînin yani. No no em xwe wek hev du dibînin. Ji bo vî hevî em dibêjin rast e. Hêviyê me tê de gelek in û berê jî bû yanî 2015 de 16 şandê pêşmerga de di ew e de gelekî yanî em ê nêv hev didane tu ew ê nakin. Wê gişkî ji bo me Serkeftin e. Mayê tiştekî tane mayê di dilê me de ku ew jî rabin rast e Başûrê Kurdistanê wek Partiyê Kurdistanê du partiyên me sereke hene pdk û YNK ku vana kanibin kongrê netewî bi hev re çêbikin em ê gelekî piştgiriyê bidine kê kongreke netewî hana ku hêviya her kesî gelê Kurd e. Kongrê netewî ez dibêjim ne ji bo partiyê siyasî. Ji bo saziyan, ji bo civakê, saziyê civakî ne, saziyê ku eyî ne, ê olî ne ku çi ne vana gişkî rawin kongreke netewî bi rastî çêbikin. Yanî tiştê hanî 2013 de me xwestî kom bikin. Û bîna em ê me ko wenê divê hinekan pîxim kir. Pîxim kir ne? Hinekan pîxim kir. Hêvî heye bavê welat kongreke Hêvî pir e ji ber gel hişyar bûye. Gel gihîştî astekê îna ê şaşiyan dibîne qebûl nake di vê demênî de. Yanî şaşiyan jî dihesibîne ew jî dihesibîne. Û dilê gel jî ew bê yanî werxwesa rexne tên ew tên Pir tên. Baş e, bira rexne bikin, bira hişyar bin, bira bibêjin ku ji bo yê siyasetmedar e, eyn em jî û gişkî jî yanî bi şaşiyeke xwe em serî xwe sererast bikin. Pêşeroja Rojavayê Kurdistanê tu weke ku min ji te fêm kir tu pir jî bi hêvî, rêveberê xwe ser tu dibêjî dimîne. Di nava sîstema nû ya Sûriyê de yanî têk naçe. Wê bimîne rêveberiya xwe ser. Rêveberê xwe ser. Îro me 20 hezar me şehîd dane, xwîn daye, ew daye ku de here. Belkî em bêşin, belkî ew bin, belkî têkoşîn zêde be, kêm be bes gelê me yê rêxistinkirî ye û yeketî jî heye. Nava tiştê an e ku radibine ewhama bi xelkê re çêdikin, em e lêxin, em e tune bikin, ew bikin, wana gişkî ji xwe re şerî psîkolojîk e. Tu gişkî tiştê wan ne rast dibêjî. Mesela ne wan ê. Em ne dîwarê nizm in ku xwe di ser me re çekin. Em têra xwe jî hene, em karin xwe biparêzin jî. Lê hema em şer naxwazin ew meselake dîn e. Dîrokê Kurdan gişkî de binêre. Talanê xwe vedigerînin lê hema rona min êdîn talan nakin. Lê hema talanê xwe jî vedigerînin. Ê me jî wiha yanî. Pêwendiyê we û Tirkiyê çawa ne? Pêwendiyê me û Tirkiyê Yanî tevî ji ber belkî baştir bin jî. Yanî baştirî çi ye? Ew o pêvajoyê aştiyê hana ku li Bakur dest pê kirî. Birêz Ocalan wextê ku rabû ew pêşniyara kir û û gav ne jî avîtin. Hêviyê me tê de mezin bûn, gelekî mezin bûn. Ku mesela ji ber Tirkiyê Ji rê re de ku em derketî em bi terorîzmê îtîham dikirin. Çi hûn PKK re? Pekî tu nav PKK re bi xwe rûdinê û tu dixwazî aştiyê çêbikî. Me got bo ew ji ser me rabe. Yanî bo ew tiştê wan ku dikirî dijmanê. Kurdofobya em dibêjin. Kurdofobya çikekî kêm bî. Rastî hinekî kêm bî lê hema hîn ranebê heta niha. Ranebê ji ber yanî hinek hene. Hinek beşê ê di desthilatdarê Tirkiyê de hene, bîne ku ji vê aştiyê aciz in yan jî berjewendiyê xwe tê de nabînin yan berjewendîna xwe derê dîn de dibînin heta nabîna me gotî dixwazin ew jî pîxim bikin. Îcar hinek ji wan hene bi rastî hîn heta niha tişkekî astengiyan derdixîne. Yanî van meseleyê şer'a û me şer'a û ser de tên û erê na tên lê ew jî texmîn dikim bi demê re wê bê guhertine ji ber goreyî me bihîstî û goreyî em dişopînin gelê Tirkî yê hana ku hetanî ê ku bere 110 pêçiyan ji hikûmetê re lê dixistî ew jî ku divê Rojava niha piştgirî Rojava dikine. Asta pêwendiyan çawa ye li gel Tirkiyê? Goreyê ku me bihîstî hevdîtin ne çêdibine. Yanî Direkt hene. Astî ez texmîn dikim yanî meselê wezaretê karê derve erê na tişt ne hene. Meselen. Bes veşartî ne, ne aşkera ne. Meselen danûstandinên we rasterast li gel Wezîrê Derve Hakan Fîdan hene? Ez me hayê me jê tune ne. Bes dibêjin yan wî yan kesê şandî ku ew dibêje yan. Yanî na îro meselen îro dîsa diaya te bi ji te Hakan Fîdan û Û mezlûm bi hev re di diyalogê de ne. Çawa di diyalogê de ne nizan. Em bavê welat Ne ê te me ne. nizan bê wê kî zanibe. Ê em nizan hîn derneketî. Na tişt nedibe hîro dibe germ e hîn dirya sebir bike. Panzderê 20 ya mehekê sar bike ew xwe derkeve. Lê ema bêguman meselen tiştekî din ez vê ji we re bêjim temaşevanên hêja. Bavê welat bi xwe li Tirkiyê tu li gel berpirsên bilind yên dewletê civiyayî. Erê rast e. Çi salê? Wê çawa ji te lîsk nehebûn. Na 2014 bûn 13. 2015 14 erê 14 û 15 bûn. Li Tirkiyê te. Ji 13 de ji 13 14 15. Danûst tu li Tirkiyê bûyî. Danûstandinê te li Tirkiyê bi Tirkan re çêbû? Li Tirkiyê bû, li derve jî çêbû, li Tirkiyê jî çêbû, li kî derê çêbû. A yekemîn li Qahîre çêbû mesela. Li gel kê? Sefîrê Sûriyeyê. Na, li gel sefîrê Tirkiyê. Sefîrê Tirkiyê li Sûriyê. Ha. We li Qahîre hev dî? Me li Qahîre hev di dî. Û pê re me êdî êdî. Û tu çûyî Tirkiyê bavê wele? Em pê re çûne Tirkiyê, me hev di li Ewropa dî, li wir dî. Me li gel ciyan hev dî. Biseke, ve ji bo min gelekî girîng e, divê ez bizanibim. Rast e, edî. Yanî 10 sal sera derbas bûne, edî dikare keşif bibe, ne? Na, na, pirsgirêk tune. Ne? Bes ez dixwazim astê wê bêjim. Yani ji Ez dixwazim astê wê bêjim. Rê te kin, kin, kin bibirim. Li gel kê civiyayî? Te ez dixwazim vê meselê bizanibim. Ez dixwazim vê bêjim. Ême ê hana jêr ew gişkî zaten meselan zilam bûn, ê îstîxbaratan bûn, ê nizam çi bûn, ê sefîr bûn, vir de bûn, ê astê ku digihîştinekî Ferîdûn Sinirlioğlu bû. Wê çaxê cîgirê wezîrê karê derve bû. Di pê re jî bû nûnerê Tirkiyê li Netewên Yekbûyî. Ku ney şaş bûm çend lewkî berê jî teqaed derket. Îja ê awanî ku me pê re dikirî û malwevanî ji me re dikirî û mezûvanî dikirî û ew dikirî gişkî ew bû. Lê hema goreyê gotinê wî wê çaxê wê çaxê ew bû Ehmed Davutoğlu Wezîrê Karê Derve bû. Recep Tayyip Erdogan wê çaxê Serokwezîr bû. Govana gişkên xeberê xwe jê heye. Wayî got. Yanî wa hatinê te, dayînstantinê te, gotinê ku em dikin herfiyan ji wan re jî dare. Te Hakan Fîdan nedît wê demê? Na. Misteşarê MÎTê bû. Na, na. Te ew li Tirkiyê jî dîtin ne ev kesên ku tu dibêjî? Erê. Cigirê Wezîrê Derve. Erê. Li Enqerê? Li Stenbol. Stenbolê. Ev gerek were gotin ne? Bele bele. Yani dî te dî car caran Na xem nakir na. Yani ev Nema got serbest. Serbestî te ji min pirs kir. Min got ez çi pirsê bikim te got dil bixwîn. Serbestî çi dixwazî. Tu dikarî pirsan bikî. Çawa bû yanî wana daxwaza çi dikirin we daxwaza çi kir di wan hevdîtinan de? Dikarim bizanim. Na mesela te dî wê çaxê mesela artêşa Sûrî azad hebû nizam çi hebû. Li Qahîre hevdîtina me dî wî Ê sefîr yanî. Ew got dixwaze te bîne, me got temam. Hat got ez dixwazim mabênê we û artêşa Sûriyê azad çêbikim. Me got temam, tu jî û ew jî. Li ser wî esasî çêbû. Yanî wana tim ji berê de dixwast ku me di ew kin, di îtîlafê kin, di meclis Meclis Wetenî Sûrî kin, di ew kin me milheq kin. Ji ber ew ya di bin kontrolê wan de bû. Dixwestin me têkin. Û heta li Stenbolê jî carekê du kesê ji wan re min rûniştim, ez rûniştim şexsen ê meclîsê wê çaxê. Sebeb çi ye? Kuşta em dixwazin tevê bibin. Erê min got tamam em em jî amade ne em tevê bibin. Lê hema şert ne me hene. Got şertê me çi ye? Hûn ê di programê xwe kin Meclis Wetenê Sûrî, pirsgirêkê Kurd li Sûriyê heye û em ê wê bi rê demokratîk çareser bikin. Wê têkin. Mêrko nakirinekê, nakirinekê me jî got tamam wextê û vê qebûl nakin ez dikim çawa wî tev were kar. Hûn difikirin meselen pêwendiyê we û Tirkiyê weke pêwendiyê Başûrê Kurdistanê û Tirkiyê bibin di dema pêş de? Mesela pêwendiyê Rojavayê Belkî bîtir bibe em nizanin. Belkî bîtir bibe em nizanin. Yani ji ber çi mesela tamam belkî li vê derê jî ez tam rewşê nizam Ema wê wê derê li ca me tu zanî tu jî ê mentiqê dizanî. Got parçe kirine xetê birî. Wî holî pismamê te ne ez jî ew im. Îja ku merî hev di bibînî hev di ew bike merî hev di temam dike. Yanî berê teqrîben ku meselê nava dijmanî ku kurdofobê be erê nabe ber em her tiştî hem meselê jiyanê hem meselê ew e. Yanî em zêde nêv hev dikevine bi rastî. Eger ji te were xwestin careke din tu biçî Tirkiyê û Yanî bibî wesîleyeke diyaloga di navbera Enqerê û Rojavayê Kurdistanê de tê biçî bo vê welat? Of tew nasa kir. Ne? Ez birivim heram. Bes tu bi resmî me bixwaz. Bere yanî mesela çûnê min newa min tenê bû. Çûnê min bere gelek çûne. Mesela Îlham Ehmed çûye hatiye, hevalê me wê çaxê Çûye ku derê Îlham? Asya çûne Enqerê, çûne ewer, çûne Amedê. Çûne wê derê, gî derê yanî xezê min çûne dîne. Sînem, ez û Sînemê em bi hev re çûne, li wê derê bi xaricê re em tev rûniştine. Yanî berê ji ne ne ji bo min tenê. Ê we çima va ev hevdîtinên xwe ji rayê giştî veşartibûn? Ew naxwazin ama em ême ji me em tiştekî ji Tirkiyê nexwest hûn eşkere bikin. Ew naxwazin ku eşkere bikin. Ê wextê bi dizî me ves şêr û di qulik milik a re dibine me xwe çi ye. Bavê welat xetên sor ji bo we hene li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê? Belê xetên sor hene. Mesela çi ne? Hebûnê me ye, xweseriyê ye, mafê jinan in. Vano gişkî xetên sor in ji bo me. Parastin e. Xetê sor in. Hûn van weke merc û şertekî datînin pêşiya Şamê yanî? Be ne şert û merc. Were em ser nîqaş ku tiştê rast çi ye em bikin. Em çareseriyekê jê re bînin. Meselen yanî em nabên wela em xetê sor e em bi we re. Hêzên Sûriya Demokratîk nîqaş nakin. Na, wan em nîqaş bikin ka em cî wan çi bikin. Ka em çawa bi re barîkar bin. Yanî em nîqaş dikin lê hema tinekirinê wan ji me re xetê sor e. Projeyê me, sozê me han war qasa me çêkirî. Mafê jin e. Ku ji dest me derkeve, em niha meselen sîstemê me ê hevserokatî ye. Belê. Ku ji dest me derkeve em vê sîstemê hevserokatî bi tevayî Sûriyê bimeşînin. Aha yanî Ji bo mafê jinan. Yanî serokê Sûriyê jî hevserok be? Çira na? Ji bo çi nebe? Çima yanî? Na em nabên şert e ille bibe. Yanî hûn dika dibêjin ev jî dikare bibe pêşniyarek ji bo Sûriyê. Çira nebe yanî çira nebe? Ew şûnê ku tu rodibî jinan gişkî Ve şêrê qut dikê, nişe dikê, nizam şerjê dikê, çi dikê. Bira jin ew be, bira mafê xwe bistîne. Hêdî hêdî em digihên dawiya vê hevpeyvînê gelekî xweş diçe. Baweriya te bi azadiya Kurdistanê, bi Kurdistaneke yekgirtî, yekbûyî heye bo vê welat? Belê. Belê heye. Çiro tune. Hêvî tim ew nabin. Bes tişt ne, pîvan nehatine guhertine. Meselen. Hinek ji heta niha ji me de meselê dewletnetewe di mêjî wan de hatiye cemdandin e. Dewletnetew emrî xwe çiqas e? Kêmî 300 sal e. Di şoreşa Fransa de derket û bû moda. Dewletnetew bi xwe çi ye? Sulta ye. Sultayê te didî zimrakê, te didî partiyeke, didî malbateke, didî eweke û radibe herêmeke û tu wana dikî hakim. Va moda niha derbas bûye. Hûn jî sultan e eman li Rojavayê Kurdistanê. Tamam. Hûn jî sultan e. Tamam em çi dibin bira bibin bes em dibên vayê tişta were guhertin. Yanî baweriya te bi ne bi netewa Kurd tune bo vê welat? Ne tune, netewa Kurd heye û mafê xwe jî hene. Netewê Kurd wê bi hawana dîn bi hev re bi yek bê. Meselen ji bo çi her çar parçan ku xwe çareser kirin bi hawakî konfederalî bi hev re nêne girêdan meselen. Ne we? Kone bibe, wergo hîn bîtir dibe. Ewropa ye mesela. Yani Ewropa na çi ye? Yani her aliyek Kurdistan be, konfederalî di nava Kurdistanê de çi ye? Konfederalî Ewropa çi ye? Dewleteke her yekî baweriya xwe ye, sozê xwe ye, gotinê xwe ye, ew ê xwe ne. Bes gişkî di nêve bidane. Her Almanya binêre. Almanya, Almanî li Swîsra jî ye. Almanî li Fransa jî ye. Almanî li Nemsa jî ye. Here pê re bêje bêzkê te tava Almanya bikim dewlet netewe bê bê no ez li wê dere kêf dikim. Yanî pêwîst nake Kurd dewleta xwe Kurdistanê ava bikin? Îşte dewletê vî ye hûy. Dewletê wan ku çareser kirin Konfederaliya xwe çêbikin. Ema bawerê te heye ku li li Sûriyê Kurdistanek heye bavê welat. Ev heye gelekî girîng. Çawa ne ez dibêjim tarîx dibêje, cografya dibêje, ma dibêjim. Belê. Kobanê. Em her du jî Kobanê ne. Belê. Kobanê meselen dema ku yek pirsa Kobanê ji te bike tu çi bêjî bavê welat? Ji bo Kobanê çi dibêjî? Kobanê ji bo bavê welat çi ye? Esaleta Kurdî. Esaleta Kurdî? Belê. Ha. Bajarekî esîl e. Esalet li Kobanê di nava Xwe parastiye. Heta niha xwe parastiye. Bi erfê xwe, bi edetê xwe, bi exlaqê xwe. Goreyê cihê dîn. Ê esalet li ve derê li Kobanê maye. Te her demê bîra Kobanî dikî ne? Tu kêm niha Kobanî bêguman. Kêm diçî Kobanî? Yanî. Ez xwestî. İnşallah me nêzik her. İnşallah. Çi baş e ez û te em li Kobanî ji hev bibînin bo fê. Wayê çiro na? Ne? Ew çi bernameceke çar saetan çêkir. Bernameceke çar saetan Programeke çar saetan e. Bi xwe ji bo min jî Kobanê her tişt e. Bi rastî ev 35 sal in ez ji Kobanê derketim. Lê ez pir bîra Kobanê dikim. Kêfxweş bûm. Gelekî spas. Mala te ava. Bi dilekî. Gelekî spas ji bo te, ji bo Rûdaw, ji bo hevalên Rûdaw ê ku xebatê dikin. Me gelekî jî nîqaş kir. Em hêvî dikin, hêvî dikin bi rastî nêrandinê me ji Rûdaw re saziyeke netewî ye. Wê xwedî lê derkeve. Yanî bînê rolê xwe jî gelekî girîng e. Em hêvî dikin vê rolê gişkî bi awakî pozîtîf xizmeta gelê Kurd bike. Em di wê hêviyê de ne. Yanî lazim e hûn gelekî hesas bin. Hesasiyetê gelê Kurd berçav bigirin. Tiştê biçûk mezin nekin, tiştê ku heyî bibêjin. Em di wê hêviyê de ne. Mala te ava. Gelekî spas. Gelekî spas. Û bi dilekî vekirî, rehet te bersiva pirsên min da. Kêfa ma bi rastî te soza xwe bi cî anî. Soza. Camêran yanî. Ne me got em ji Kobanê. Kobanê ne. Bavê welat mala te ava. Gelekî spas, zor zor spas, kêfxweş bûm. Mala te ava tu bûyî mîvanê min û ji bo bersiva van pirsan temaşevanên hêja mala we jî ava be we temaşe kir û heta hevpeyvîneke din bimînin. Xweşî de bixwe. وایلد تایگەری ڕەسەن هەموو کات سەرقەپاغێکی سوور، لێوارێکی زەرد و QR کۆدی هەیە. هەر کە چایەکەمان ئامادە دەبێت، چیرۆکەکانمان دەست پێ دەکەن و دانیشتنەکانمان خۆش دەبن. ئەوەی کە تووڕەیە بە دەعوەتی چایەک ئاشتی دەکەینەوە. دڵی ئەوەش سارد دەکەینەوە کە لەسەر کار گەڕا.